Belê temaşevanên hêja em bernameyeke din pêşberî we ne. Em niha şaristaniya Komagene ne yanî em Siwerek û navbera Kolikê de ne. Em ê vê beşa xwe de Nemrûtê û Devdorî gundê Devdorî we bidine nasîn de em tevayî bigerin hela em ê beşeke ça bikin. Xwezga min sala Wanê em hatin Aîstanê em hatin Aîstanê wey te bi tew bax û bûstanê. Te bi tew bax û bûstanê em dikin kêf û bi seyrane em dikin kêf û seyrane li nava Aîstanê. Tew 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 canê tew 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 canê. Belê hevalno em siwerekê rê ketin keştiyê siyar bûn niha jî ser bendavê ne em ê hatin niha hevalê me yî Zeynel li vir e piçikekî hem ser bendavê hem jî ser erdingariya vir em ê piçikekî wî re sohbet bikin ew ê jî hin tişta bibêje kekê Zeynel merheba ji te re. Tu dikarî piçikekî hem behsa karê xwe hem jî devdorê xwe me devdoran temaşevanê me re bêjî. Bibêjim ro dew şeş sefer em dikine. Heşt gîdîş heşt gelîş e. Terin tê îşte rojî germ e. Hewa germ e milet xwe re dikeve avê avjeniyê dike. Dikeve avê doxriyê doxrî germ. Zehmet nîne vê germê de wî kar. Çito? Tiştekî zehmet nîne vî germê de? Zehmet ye, zehmet ye, germ e, mîlet re sonuçta zor e yanî. Hûn li vir Sîveregê mil erebe hildidin, mirov hildidin dibine. Yaxtey, Adiyaman. Em teze sınıra Urfa û Adiyamanê de yê. Nava Firat. Peki rê çend deqe dikişîne, rojê hûn çend rêwiya ereba dibin? Her seferê me de, de 15 erebe heye. Em sê çar merî dişuxulin ser gemiyê. Ama kêf e jî wek mînanî mirov manzareyê dinihêre pir xweş e, av e, hênik e. Doxrî em dikeve avê. İster istemez xweş e yanê. Baş e tu ew ê dikî em zêde te karê te negirin. Belê temaşevanên hêja min got jî em ser bendavê rêwîtiyê dikin em niha dixwazin hin dîmenên xweşik we bidine nîşandan. Qalekekî min mekin, qala malê bavî mekin. Êr bermedin nav dilî min, ku li birînêm ve mekin. Ah kekê min tim Husêno, lo gencî ayîn gerano. Ah pîrê min tim Husêno, lo gencî ayîn gerano. Henkekî mil miravînin, hen pîrî mil miravînin. Canê me bi Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geş li axa Kurdistanê dîsa didome em Sîwerekê rê ketin Keştiyê siyar bûn û ser bendavê re derbas bûn. Piştre jî em gundê Narînceyê derbas bûn. Gundê Narînceyê taybetiyeke xwe heye û gundê Osman Sebrî ye. Ez bawer im hûn Osman Sebrî dinasin. Em niha ber bi Komikê diçin û Çiyayê Nemrûtê, Çiyayê Pîroz re 15 kîlometre maye. Em ê 15 kîlometre şûnda xwe bigihîne Çiyayê Nemrûtê û piştre jî bernama xwe Çiyayê Nemrûtê bidomînin. Yaro yaro tu yarê min î ha yaro yaro tu yarê min î Kesê bê keso xwediyê neçara o yaro qurba perginda giyanî ha yaro yaro ha yaro yaro ha yaro yaro tu yarê min î. Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geş didome em niha hatin çiyayê Nemrûtê çiyayê pîroz. Em ê niha hilbasê çiyayê pîroz bin ji ber ku rêya me piçikekî dirêj e ez barim qedera nîv saet saetekî anca xwe bigihîne li wir. Em ê bernama xwe wir bidomînin bi tevayî dîmenên xweşik û çiyayê Nemrûtê tevayî bibînin. Belê temaşevanên hêja em piştî saetekî meşê hatin çiyayê Nemrûtê. Em niha çiyayê Nemrûtê ne wek hûn jî dibînin dîmenên xweşik em pêşberî we ne. Niha li vir re dibêjin şaneşîna Rojava aliyê din jî şaneşîna Rojhilat heye. Du şaneşîne yanî du balkon li vir in. Niha Kekê Yusuf li vir e. Kekê Yusuf bû mêvanê me. Em ê piçikekî ser Nemrûtê, çiyayê Nemrûtê û dîroka Nemrûtê Kekê Yusuf re piçikekî axaftin bikin. Belê Kekê Yusuf tu dikarî piçikekî behsa Nemrûtê û behsa xwe bikî me re? Navê min Yusuf Navê min Yusuf Aslan e. Ez merkez Adıyaman Çamlıcalıyım. Eski ismi de Dol. Almanya'da yaşıyorum. Almanya'ya dijî. Buraya da misafir olarak geldim. Mêvantî hatî li vir. Herê. Bu Nemrut Dağ'ın efsanesinin Dixwazî Kurdî me re bêje. Têra ku Kurdiya te çiqas têrê bike axwazî Kurdî me re bêje. Yani bi gotinî tariya bi araştırmayê me yani bi yek delilek em têgeştinî. Belê milet holawiye recewê. Ki miletê holawiye sê lemiş çêdiba yani firtene çêdiba. Pîrek bi hemîle bi roza terre. Tê dikeve ça gaxtê xwe bi ser darkê de digire heya cihek na beraj gire danî. Li vir xwedê çaxa dide pîreke Rebel Alemîn ji Ezraîl re dibê tu her rûyê pîreke bistînî Ezraîl jî tê ku zarok çêbiye. Divê Rebel Alemîn min re got rûyê pîreke bikişîne man qala zarok nekir. Di vir diskine divê ya Rebîm wa bi zarokê çirba Rebel Alemîn jî divê min ji te re got rûyê pîreke bikişîne min negot qala zarok bike. Rûyê zarok kişandin ji bona ku Ezraîl jî örnegê li kerema Xwedê xwe helgire ku Nemrûd çi got ev çêbû. Yani Nemrûd çi got Xwedê viya wî kir. Îca ku rûyê pîrekê bir kurik lor hişt ew gurik bi çêlik hat ew çaxa rakir bir şikeftê de xwedî kir. Heya sale bû bûn heft niha. Yani dorê hefte û niha. Îca navî Nemrûd bi kurmancî ye. Wextê sedvanê dî dirin însanê kek însan dûne direve dikeve kone xwelbende danîn ki însan ama yabanî ye. Gotin çima va heta niha nemiriye hay rût e. Yanî nemiriye rût e. Nemrût li wir tê. Ya Nemrût yanî ne wek em dênî Nemrût. Nemiriye rût heta ki sala xwe bû ne însan nedî û cil xwe nekirûn xwarina kelî nexwarû bi gura re çêbû. Gotin ew nemiriye rût. Hûnên pê Ştexilîn kirin pê ew cîlleştirdiler. Paşê Rebel Alamîn Nemrûd got çi biya wî kir. Uca wextê ku qişa hildikişa çogê hespê paşin dirêj dibû. Ku ser na ê paşin dirêj bû. Ku ser jê re dihat ê pêşin dirêj bû. Şûna wî tim hat doğru. Ve bi raşt va kevirna him sivik bûn him va kevîr bûn. Peki ev xiş taybetiya wan xişa çi ye? Çawa wisa sekinî? Bona ki min va gotî li Recewê sêl çêbiya va xişa li Recewê hûnîn. Li vî çiyê spî paş Recewê hûnîn. Ki kî ki kî bawer nake bira her kî xiş vî bere vir ya her kî ji vî wina vir ki ne eyne bes Ga xeberdana min rast e. Ew xij Recewê hûnî yanî li vî erdî çêbiya ew dera xwe xwe wekî kernal Adıyaman li me min li Almanya dimînim. Wek ez axin xwe rakim bem Almanya pê sewra min derê. Eval vir û li vir tal kiriye sevir heta herane ji eraziyê xwe. Tu ez barim cawa cara ewil nayê zaf tê diçîne wisa. Eva belkî heva zana gund ki vira Sofya. Min Sofya mekteb çêkir, min sêvere çêkir nava gerger. Dema me her sal tê Nemrûtê yanî ziyareta Nemrûtê. Her sal nem va 23 sal ez li Almanya me 23 sal vir de nû têm. Lê tu berê zaf hatibû. 23 sal min va dana sox dikir sacû. Ê baş em spasî xwe te dikin ji ber ku te dîroka vir me re got. Belê heval no heval Yusuf dîroka Nemrûtê piçkekî behs kir gorî xwe niha em ê royê biçe ava em ê ro ça diçe ava Nemrûtê çiyayê Nemrûtê em ê wê nîşan we nîşan wî nîşanê we bidin û tevahî gera xwe bidomînin. Kerem kir. آخ دلبر ده هر دلم حیرانه تلم خیره سر سوی بره بربانگه آخ دلبره Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geş didome em sibê zû şeveqê saet çaran da şiyar bûn hatin me got roj li Kurdistanê herî baş hel tê em hatin me got em zayîna rojê bikişînin û pêşkêşê we bikin û em tevayî temaşe bikin. Em gera me me gotibû em Nemrûtê ne çiyayê Nemrûtê ne hûn jî dibînin em ê dîmenên xweşik jî dihan nîşanê we bidin. Çiyayê Nemrûtê 2150 metre bilindaya xwe heye ji ber wî jî pir sermayeke mezin heye niha em li dicemidin çiqa jî nav orta havînê de bin em dicemidin lê em hatin me got em çiyayê Nemrûtê bibînin bi rastî jî li Kurdistanê çiyakî pîroz e. Karabeli, Karabeli, Karabel moşalol tero. Karabeli, Karabeli, Karabel moşalol tero. Mivan hatın sevaze Dexine tembur saze Makam girtin hakikate Ule bava bun niyaze Makam girtin hakikate Ule bava bun niyaze Karabeli, Karabeli, Karabel moşalol tero. Deşt. Deşt zozan xweş xemilê xeziya min de hat vî derî. Yek li hev ra songewanîn lê diyarî bû zerbana gulî. Yek li hev ra songewanîn lê diyarî bû zerbana gulî. Qerebelî qerebelî qerebel maşelo li te ra. Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geş dewam dike niha em Arsemiyayê ne. Arsemiya ji girêdayê Nemrûtê ye. Gera me Nemrûtê didome em niha hatin şikeftekê ev şikeft jî girêdayê Arsemiyayê cihek e. Lê ev şikeft dibêjin binê wî tune ye yanî çiqas dirêjayê wê heye kes nizane lê fehm nake ji ber ku kes neketiye li wir. Li vir ez bawer im demekî qiralan wek mînanî havîngeh, havîngeh rêvebirên wê demê wek mînanî havîngeh vir kar anîne. Em ê niha gera xwe bidomînin û berdewam bikin em ê tevayî binêrin li Arsemiya cihekî çawa. Kula dilê min welat kesera dilê min welat avê avît rohilat wexta şixul. Belê temaşevanên hêja em bernameya me ger û geş didome em dohê Nemrûtê bûn em Nemrûtê geriyan me wira roj ça hiltê roj ça dizê me ew nîşanê we da piştî wî jî em hatine Arsenyayê vir jî cihekî dîsa girêdayê Nemrûtê ye. Vir wek mînanî havîngehekî û wek mînanî rêvebiriyê civînên û rêvebiriyê bi kar anîne demekî. Li vir jî pey min paş min peykerek heye, peykerekî pir girîng e. Ev jî wek mînanî peykerê aştiyê tê nîşandan. Yek îşte şaristaniya Helenîsta, yek jî şaristaniya Rojhilata Navîn temsîl dike. Îşte yek Antîkos, ev kes Antîkos tê bi nav kirin, ev jî Herkul, belkî Herkul we bihîstibe, ev jî wek mînanî Herkul. Ev wek mînanê Başûr û Bakur peyama Başûr û Bakur tê nîşandan û ev jî peykerekê wiha çêkirine. Li vir Arsemiyayê em ê niha tevayî bigerin û Arsemiyayê bibînin. Vira jî diwarek heye hevalê me yê nîşanê me wo de ew jî nivîsên Helenîstan e yek Yunanan e wek mînanî nivîsa mixê tê navkirin. Em ê tevahî bigerin hela Arsemiya cihekî çawa ye em ê tevahî bigerin. Welat gelek şîrîn e milet welat dihebîne Axa zîv û zêrîn e xebatê tim pêş datîne Axa zîv û zêrîn e xebatê tim pêş datîne. Hevalon li vir jî şikeft e 158 metre dirêjaya xwe heye. Hin hin riyavet rîvayet dibêjin eva wek mînanî sarinc bi kar hatiye, hin rîvayet jî dibêjin li vir rêya kela ye veşartiye ku hûn qiral hin deman dixwazin herin cihên din ji ber ku kes wan nebîne vê rêyê bi kar anîne û em jî niha berbijêr Diçin. Bi rastî jî pir hênik e. Derva bi germa dişewite lê vir pir hênik e. Em ê piçikekî bimeşin hela rêyeke çawa ye. Hîn rîvayet jî dibên Qral Antîkos eva rêya ji bo xwe taybet çêkiriye. Em qedera sed metreyê niha bin erdê de ne. Em bi pêlekana hatin lê vir şûnda îdî rê tune ye em biçine jêr. Lê pir hênik e. Derva min gotibû pir germ e lê vir pir hênik e wek mînanî heqeten jî sarincê ye. Sermaya mirov dikare vira havînê xwe ra kêf bike. Bernama me Arsemiyê ciyê dirokî didome. Niha em hatin cê kekê Yunus. Em ê kekê Yunus li vir dikana wî heye. Em ê hem ser dikana wî hem jî ser Arsemiyê bi kekê kekê Yunus re sohbet bikin. Merheba kekê Yunus. Ez barim dikan ya te tu zû da li virî piçikekî hem behsa dikan û muşteriyê xwe hem piçikekî behsa Arsemiyê me re bike. Belê. Ez bo nêzîkî heft sala ye ez li vê derê me. Bo dîkana ê ew ê di baqanlixê me kirê kirî me vê halê girtiye. Îşte heft sal in em li vir in. Em uğraşmış tune îşte ke bo vatandaş mîlletê derve yurt dişê were. Dikana te piçikekî reng û reng e. Hem dîmenên Nemrûtê heye hem yê Arsemiyê hem peyker hene hem tiştên din difiroşî xalîçe malîçê te hene. Piçikekî behsa wan bike muşteriyê te kê ne zêdehî çi dikirin li vir buhayê wan ça ne? Valla müşteriyê me li welatê gidere tên, li yurt dişî memleket gidere tên. Em her tişkî jî difroşin. Yanî feqet vo zemano hekî germ e teze bo mîlet pir nêviderno. Yanî ê wergir em xoliyê jî difroşin, em kîtowa jî difroşin, em heykela jî em gi difroşin. Müşterî zêde kesên têne li vir çi dikane te distînin zêdehî? Valla vi derê genelde çoyê distînin, çoyê va, çoyê dixin bo vê. Bê vê tawo ke ew Peyker meykerê Nemrûtê hene? Ew berê wî yanî ew 20 sala berê wî teze mînê berê nine yanî îş. Peki zêdehî dervayê welat têne yanî biyanî, turîst têne li vir yan li Kurdistanê jî tên, Tirkiyeyê jî tên? Genelde turîst hatin berê teze li memleketê me welatê me pir tên. Turîst yanî kêm în niva nêne nizam seba çi ye. Ama welatê me pir tên vêlê. Herê. Yanî miletê Nemrût jî nêzî vir e zaten eva ez barim Nemrûtê re jî girêdayî ye. Miletê Nemrûtê, Arsemiyê falan yanî tên hin kes vir ez barim konê xwe datînin kamp mamp jî dikin ne wisa tên li vir dimînin ser dîroka vir piçikekî lêkolîn dikin. Tabii vira şûnê me yê kampê jî heye li çadira xwe jî qurmiş dikin mesela bi qerebana xwe jî tên vira yani tên vira heftokê 10 rûye 10 5 rûye 15 rûye vi derê dimînin ondan sonra ter tabii Sirtê dike here Nemrût li li Kulukê dest pê dikin cem derê Qereqûş işte ondan sonra Orsemê digerin wir şindoş terin Gûn Botîmê roj teze pir germ. Dikarî piçikekî behsa Arsemiyê me re bikî. Arsemî cihekî çawa ye? Milet çima meraq tê tê dike tê Arsemiyê? Tabii. Arsemiya Yazlık Yönetim Merkezi ya başkentê Xomagene Qiralixê ye. Mesela vi derê toqalaşma heykele ye, du tunel hene. Ondan sonra Di mezarê bavê Antîoxosê de vire jûr têpe ye. Ondan sonra tuneleke di diyo jûr ê 158 metro kûrê xwe ye. Tabî zemanê berê vo vo dişûye kelê berê. Paş vira keleke niha ye. Bin erdê re dişûne vira yanî gîzlî gêç tolar xulamîş kirine. Tabî teze çökmüş bûye vo zeman herhalde deprem meprem bûne xapanmış bûye yanî. Zivistanê Nemrûtê dimînin, havînê tên li vir dimînin. Yanî ev havîngeha wan e yan cihê civînê wan e, toplantiyê wan e? Teze Nemrût şûnê ke tören mirene dikin, merasîmê dikin. Nemrût şûnê wan e wê çaxê ye. Zivistanê kes namîne wira. Berê bû, ne li mala wira. Feqet li havînê timê di vi derê wî ne. Başkentê xwe vira wî ye yanî. Arsemiya. Baş e tiştekî tu me re dawî bêjî heye? Wellahî ev bê şîn işte Hevalê we yê wanî ê baş ki tên vira kêfê me xweş dibe. Sax bin yani bê bê çi. Xwe jî were rêz. Em jî spas dikin. Belê hevalno me hevalê Yunus re sohbeta xwe qedand. Niha em ê dîsa gera xwe bidomînin. Qalekekî min mekin, qala malê bavî mekin. Êr bermedin nav dilî min, kul birînim ve mekin. Ah keke min tim Hüseyno, lo gencî ayîn gerano. Ah pîrê min tim Hüseyno, lo gencî ayîn gerano. Bernama me ger û geş didome em nehatin gundekî gundê Horikê girêdayê Korikê ye. Du hev heval cem me ne em ê niha piçikekî ser gund wan re sohbet bikin. Merheba ji we re. Merheba hûn bi xêr hatine. Xêr hatine. Em dixwazin pêşî hem we binasin pişt re jî hûn piçikekî behsa gundê xwe bikin. Wallahî ji gundê me tabî hûr dibirin hûriga çi? Hûrige. İşte gelirê me se heywancîlixî ye. İşte gund e işte. Yani çi tu bim. Yani wekî di hayvancılığı yani çiftçilik pek tune hayvancılığı işte dan İstanbul'e dan dışarı gence medanı dışarı. Vakti ora makor gundum ek cam dim işte. Gelir qani hayvancılığı yani. Wek dij işte Nemrutê me he. Belê hûn nêzî Nemrutê ne jî yanî ez barim zêde biyanî tên diçin van dera minetê van dera digere falan hem jî xwezaya vir xweş e. Ha hey vir xweş e işte dol rûn çûlikê xwe menşûr e qotix. İşte yabancî tên dixwin sevmiş diwin. Peki hûn jî qet diçin dertêne Nemrutê wan dereyan hema li gund in hûn jî. Tu em çikek behs tu behs bike. Heta ew kevim tenê. Çawa? Te ew kevim tenê avê wele. Wala evraj min ek dê heyan heyan nikişte yani wek de mung ek mungê xwe heyî ek paz xwe heyî. Bes xwe tewî ke dan resa yan deyan gelek gihê top dikin işte. Gelek gihê çey top dikin tîne sey zivistanê. Hovîne ji deyo vira dikin keter bim. و فرس اوفا خوێ me işte çi zamanî asilî dermê vir jî yenî wala ova xwe tenê ova xwe dişike pir ova xwe kêm yenî işê bîne Bu ciyê we piçkekî ciyekî dîrokî ye jî yanî işte alîkî wî Nemrut e alîkî wî komik e. İşte ov sıkıntısı yani ahır ov me tenen yani. Ahır ov tenen işte ov sorunu heye. Wek de welat kî pirî boş e pirî xweş e. Ov sorunu me heye işte divê divê de işte hekî sıkıntıya me heye. Ez barim eraziyê we ew nîne ne wisa gorî zevî meviya nîne hûn nan gîha falan tune li van derê. Li jûr hê li vê êlê heye û heye yani em din delav zevî hene hindik in tabî ê gir ninin. Ji ber ku piçkekî asê ne çiyayê we piçkekî kevir zêde ne. Baba çiya kevir e toprax kêm e durbê işte welat kî wirge yani tu der sêv namîne işte dede me hatine bira işte piknike işte hatine çardağı hayvancılığı eski kextên hatine bira ne vat 100 yıllık bir köy oldu. Yani sat sal ber bir yerleşmiş bir gundi. Nêzî Korkê nêzî Korkê. No. Ne nêzî Korkê? Dûr Korkê. 33 kilometre dûr kil. 33 kilometre. 33 kilometre dûr Korkê. O işte Wirga welat ki wirgi yani qure yani verimsiz yani heki yani yani çok şükür fakirtene ama fakir jî. Yani prizi gönderden göre arazi yok işte ne bileyim yani verim verim düşüktür. Verim düşük. Baş em spas dikim were. Belê hevalon niha li vir hevalekî me yê çerçî jî heye tî hatiye gund zar dev dorî to bûne em dixwazim çikekî wira jî sohbet bikin. Kekê merheba ji te re. Merheba. Tu çi dikî vî gundî? Wala ez ji Baxlê Sincikê me. Gundê Sincikê me. Subaşı Tirkî, Kurmancî jî Hecî ya. Ez wî gundî me. Ez çerçilêxê dikim işte têm gundo digerim. Ol vere işte domates, bîber, tişt miştê beqaliyê. Çerçîtî berê aha nebû. Berê erebî hespa dihatin gunda tiştên cuda difirotin yan jî kera hespa dihatin. Niha minîbêsa te ye maşallah bi minîbêsa tên yanî çerçîtî jî vî alî de ez barim xwe guheran ne. Hene tabî te berê işte bi bergîran bi kero digerîn dorû te teze işte neva rê mê jî çêbîne. Gundo gor rê diherê. İşte neva erebe. Tê erebe em dayên şerçilixê. Peki tu rojê çend gunda digerî, îş mişê te çan e, axirî zêdeyî tişta difiroşî kê, danûstandina we çan e? Memleketê me gê dayêne Îstanbulê dişoxilin. Ki got îro bar e tên heta wankî payîzê heta payîzê îşê me rind e. Wala payîzê şindo jî em mal radimerin ti îş tinê. Yanî Îstanbul jî ki mekteb tatîl dibin Îstanbul jî tên. Ki Îstanbul jî hatin jî işte hewke îşê me dawe. Zar mar e tê işte gitinê tatîlê. Wek dî jî gundî zate vek gundê vê çî zate gelirê xwe geh heywancilixê û ê me jî Îstanbul e. Tu hema van dev doran digerî, rojê çend gunda digerî, çawa dikî? Piturgê jî derim, Piturgê gundê Malatiyê. Heftê sê rûyo çor rûya derim. Du rû jî dem gextê tişt miştê xwe digirim, eksîkê xwe temam dikim. Orkî nêşt. Peki berê ew dibû, berê danûstandin ew bû. Yanî milet hêk dianî, penêr dianî, şîr dianî, sergîn dianî we jî tişt didane wan îşte. Niha jî ew tişt heye yan tune ye? Peynîr li va li va gundê me jû re tune. Li va vira peynîr heye. Vira mesela rûn çûlûka xwe heye, peynîrê xwe heye. Vira done gextê difiroşine. Em top nakine. Hêka em top dikin. Û li va gundê din jêr we gundê Kulikê. Wirin nano jî ge zaten eyê xwe ge tene ye, genim, ce, nîsk işte. Ha yanî hûn dîsa wî tiştî dikin ne wisa genim, nîsk, ceh, savar tînin dine we hûn jî pêdivîya wan didine we. Ne işte domates em dinin, salatalık, işte isot, patates, tişt miştê xwe genimê xwe cihayeke nîskeke çê tînin û em dort miş dikin. Bi çi dikin ew ne qarşiliq jî em tişt mişt didin. Berê çerçiya cil mil jî difirot, kinc jî difirotin. Niha min nedît bira tenê xwarin e. Me re tine yek çerçî di çex din wan re hene de me re tine. Min sirf gida yanî baqaliyê zexîre, meywe, sebze tişt miştê vekirî. Yek jî zêdeyî muşterî we zarok in ne wisa? E tabi vî mevsimî de gizarok in. Ew jî çar çava benda çerçiya ne bira çerçî were em sergînekî hêkekî biherin lîmon ewekî balonekî û çikolatakî nizam tiştekî ne. Heftê rûke hatên vir her sêşemî. Ew işte gudarê me ne zor işte. Hinek xwe hêk hêkê xwe top kin be gudar me kin. Hinek işte pere. Şeklî. Berê em hêviya wan bûn. Balon malon hebûn niha êdî cîps mîps derketine zarok be. Balon jî hene de. İşte zor e ya işte tişmiştê çi bixwazin me re tê dînê. Ê baş e, quwet be ji we re. Belê. Belê temaşevanên hêja me hevalê xwe re sohbet kir, niha gera me didome. Bernama me ger û geş didome. Em nehatin ci apê Mamo. Apê Mamo yê pişkekî behsa gund me re bike. Me dît ku pezê xwe û bizinê xwe av didît û ez barim. Me taze em li pêz xwe dî dikine û awa me tune av. Bîrin, bîr jî devî dikevê payîz ez av dane yanî ez ha dane û tê mal em av dine av dine ew jî yanî. Hûn vê avê ku tîne hûn dixine teşta ha zehmetiyeke mezin e ya. Bîre de tîne quye quye û ew jî devê payîzê kêm dibîye. E çima avê nayne vir axirî çima av nay? Li vê goza jûrin du sê cara ew lê xistin me va sontaj. Dikevê devî payîzê ew diye yanî ziha dibîye. Û em jî vê rezalete dikişîne ke heta kar em nizanin. Lê ke dewlet dest bavje me em ê yanî bifiltin. Û ku navje jî em ê advî advî xwe halê xwe de. Heya niha dest nevîtiye dewlet. Wele davjê ema gum medê. Yanî em jî wetandaş in xeyê. Hezar pez heye, dewar heye. Yanî. Kî gundê ya zêde pez in, ez barim pez in, bizin in ne wisa? Bizin in, dewar e. İşte em li ser gêçima me hewe. Em gencê me çûne dişixulin ema em extiyar li vir in em ê pêz xwedî nekin çi bixwin? Şîr mîrê hûn dixine penêr difiroşin çat. Em dikin penêr dikirin, ço dikin çolik, rûn yanî îdara me va ye. Xêncî wî gundê we debara xwe ça peyda dike? Genc? Gund debara xwe xwarina xwe ve xwarina xwe çi? Tazî se ew e yanî heyî ne ew. Yanî penêr e, rûn e, çolik e, li der tiştî xwe tîne. Yanî domatês, îsot em pir dibin û tînin û li der jî tînin dixwin. Pezê we çiqas çend kîlo şîr didin ew şîr ez barim we dotiye? Mast ew? Çûlik e. Va ew çûlik e yanî dikin posta diqewire. Xina eyarê eyarê bizina. Kusarê. A ke zivistan bû yanî êk dikirin em didinî bi xwe dixwin. O işte para ye ki koşuk di kur rawat yani idare ew e. Tama wî çan e? Tama xwe xweş e. Tewa tama xwe xweş e. Walla. Tama rûnê me jî xweş e. Dudê ke heme. Rûnê mala jî çê dikin? Rûnê mala dikin ew ê em pê didin meşk û dikin meşkê geyik û pê dikin û yanî û dine ser çûlikê dixwin pêça de kelîn. Van îşa tu dikî? Zêdehî gunda van îşa pîrek dikin lê tu tu alîkariya wan dikî. Alîkariya dikim. Ev tiştekî baş e yanî. Pîra min neva extiyar bê nikaniye tenê pir re yardim dikim avê tîne işte çi zanim. Nawiye. Baş e tiştekî baş e yanî alîkarî. Ya çirke nawiye işte. Ya çare tune ya. Bê çaretî yanî. Bê çare tune wekî Yani yoksa tu nakî yanî. Ya nakim mecbur e. Bas tê tî dî wî tî bûj gune heyan e ya nawiye. Ya. Warê em li serê vî çiyayî ne. Ji ber ku çiya çiya cewa asê ne, xêncî bizina ez bawerim zêde heywan jî van deran asê ne. Wela ew tu bê bizina taw li vir xwedî nawe. Wa gi çiyayê herê. Wa gi çiyayê. Bê bizina zate taw li vir xwedî nawe. Li vir jî wekî di av jî tune. Av bizin e, bizin jî xwe re xwedî dike, bizin jî pere jî nake. Û kor nane pazayê kes nayê pano dike. Îsal erzanî heye ez bawerim ne Sifir e, wisa? sifir e. Sifir e. Û ke heta ku here em nizanin. Dewlet ke dest baja me bê hewkê îxracê bo e û em ê bilivin ke navê jî em û em ê wir sikinî. Ya. Gotinê te yê dawî hene? Na Allah razî olsun bira canê wey sax be bal li çavê me kiriye ku hûn hatine vê TV'ye ku hûn me re yanî gûzarişê dikin çok çok teşekkür ederim Allah razî olsun. Em jî spas dikin. Belê temaşevanên hêja me apê xwe yê Memê re ser gund axaftina xwe kir niha em gundê gund digerin. Belê temaşevanên hêja em hatine dawiya bernameyeke din a ger û geş. Me vê bernameya xwe de jî hem çiyayên Emrûtê hem dev dorî we da nîşandan. Bi rastî jî ji bo me jî gerekî pir dîrokî û pir xweş bû. Niha jî em ser pirekî ne, pire, pire, ev pire navê wî Pireya Cenderê ye. Bi rastî jî pireke dîsa dîrokî ye, alîkî wî Nemrûd, alîkî wî jî Kanyon heye. Ev pire dema Romayiya de hatiye çêkirin û em dîmenên vê pirê û dîmenên ku duh va me kişandiye em dixwazin bidine we bidine nîşandan û dawiyê bernama xwe bînin. Heya bernameyeke din bimînin nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we. Qerebêlî qerebêlî qerebêl maşela li te re. Qerebêlî qerebêlî qerebêl maşela li te re. Mîvan hatin li Sêvazê lê dexine tembûr saze. Meqam girtin heqîqetê û li bawa bûn nîyaze. Meqam girtin heqîqetê û li bawa bûn nîyaze. Qerebêlî qerebêlî qerebêl maşelo li te re. Deşt zozan xweş xemilê xeziya min de hat vî derî. Yek li hev ra songewanîn lê diyarî bû zerbana gulî. Yek li hev ra songewanîn lê diyarî bû zerbana gulî. Qerebêlî qerebêlî qerebêl maşelo li te ra. Pirsiyar hatin xana girda av deranîn di zinêr da. Miraz xwaza miraz danê di saya xwe.